چیرۆکە خاینەکەی ئەرێ دلۆ تێ کولێ خۆش کێرە بێژێ کوڕ و تێ ji kêra gazê xwe bike wekî dengê te bikelo ew bû û ew jî ji destê te çû feqîr û hejar û timayê wilo min çend cara ji te re got wek min xwe neke na agirê eşqê wê te bide erdê tê pîr û kal bibe lê tu ketî xefka evîna wê û tu nemakarî bû derkevêjî çû û tu ji bêr kirî di bag û jekî din hes kirî yan û ber çavê wê re şikirî lê min neyeqîne belkî heskirina te jêreya me me lê ew lezîne na nezîne ji min nebêj deriyê dilê xwe bigire dilo bese û nema dil ji ti kesî re veke bêje dil mir lê dilo namire ji ber yek xayîne û ti carî poşman nabe ew dizanî got çend cara ji mir digo heskirina te ji mir ya dîne rast e ez dînim lê ez nexayînim keçê tu xayînî